Axalo! Alo! Axalo! Birazî! Axalo! Derî veke derî! Deriyê ku? Deriyê devê te kuro deriyê malê malê. Deriyê mala xwe çima vekim xalo? Kuro ez li ber derî me derî veke. Deriyê jêr an yê jor? Kuro yê jorê derî veke min hêrs neke ha. Ê xalo madem tu li ber deriye tu çima pê zîl nakî? Kuro law min got belkî di malê de yek radize ez mêvana aciz nekim cîrana û derî veke ez ez tînim xwe de bikim ha. Na na xwe ez neke va ez derî vedikim xalo. Tu vedikî ya venakî? Ez vedikim kîjan derî? Veke bi şerê ez hana dişkînim ha. Ha dişkînim. Eva vedikim vedikim. Way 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 xalê min şêrê kalkê min birayê diya min roniya çavê tu ser. Dara widara widara. Xêratî xalo. Nav xêrê da bî nav. Virekê virek hinek henekê xwe dime dikê ha kûçik baverê wela. Tu çima derî venakî law? Ê xalo me tatiye ber derî tu çima pê zîn nakî? Guro law min got belkî kesî aciz nekim ya. Çi mirovekî medeniyet siz. Ê xalo xêr bû tu hatî mala min çi? He tu jî zanî kî şê min mala te tune ne we. Ez di kuçê re derbas dibûm ez ez hatim ji bo çim daşîrê. Ez mala te tenê ji bo yekê kar tînim. Te got erê. Tu hatî di mala min de mîskî. Erê erê ez xwarzê min. Tiştê wisa nabe. Xwe bidin alî li kîjan alî ye? Ka daşîr kê derê ye? He? Ê xalo li vî alî ye. Ha. Xalo tê şev li mala me bimînî. Heh. Ez yê mala te me ne we. Ez li mala te namînim, el kuça jî mînim em mala te namînim. Ez îşev mêvanê Osman Baydemir im. Ey xalo tu Osman Baydemir restî? Ha, kuro te behsa xalê xwe nekirî ji me re. Xalo heyatê jê tune. Çi bû? Osman Baydemir çû Ewropa. Wa! Ê ez çi bikim ez ê jî biçim mala Gulten Qişana. Ê xalo ew jî di girtîgehê de ye. Hella hella! Ê ez çi bikim ez ê jî biçim mala Selahedîn. Kîjan Selahedîn? Selahedîn Demirtaş. Xalo heyata jê tune 5-6 sal çêbûn ew jî di girtîgehê de. Hella hella kuro law ez di ku de bûm ev va hemiye qewimîn. Walla jina tu bi qey tu di guhê gê de dijî ya. Hella 5-6 sal berê he. Wî xwarzê ez di herba Kobanê de bûme demek wê demê qewimiye. Çû herba Kobanê jî xalo. Kuro law herbek li ku he dibê xalê Şêro tê de ye. Min li wê derê li hemberê DAIŞ'ê şer kir şer. Dê me ev tişt hemî wê demê qewimîne he wey mala min ê. Yaw ez nizanim xwe bikim çend perçe. Kuro ez diçim perçekî rast dikim yê din diçê. Ez diçim wî rast dikim yê din diçê. Ez êdî nizanim ez çawa bikim. De min nedin xeberdar ez diçim daşîrê werim lo. Hele kuro çî nav dest û piyê min derkeve. Xalê nizam çima wilo xwe hêrs kir. Nexweş jî nebû ke tamam nizam çi bûye jê. Yaw nexweş law nebû gurçikên têşin. Zikê min têşiya dirê wî gurçikayê min. Erê. Û çû daşîrê. Erê. Êşayî beliya. Çi ya? Protesto bolo. Protesto çi ya law lo protesta. Tej goz ya rastî ji bîr kim lo prostata lo. Ha saet xweş ew lo ewa ku henî yek çiqa wilo bi nav saet. Erê fêm kir. Law dev ji hemû tiştî berde ya ma ev xalê te çawa qetil ya me law. Di deqa do ser piya de çawa çirênê. Law me ji me digoka bê tilkê hatiye hey reşê qebîh te mûç xalê xwe neberdaye pora te jî tişbê ya wî yaw. Ka de ji va tişta berde Osqan li ku ye Osqan? Osqan? Osqan! Osqan! Selam aleykum. Bismillahirrahmanirrahim. Gelo law tu weke cinayet dikem yan li pişt me? Min li hundir li mê dikir birayê ezîz xêr e. Yaw me kan ha wextê li mêja te ya. Me heya jê te vî xalin çi bomba teqînî. Law peyda bûn ber me de neteqin. Na na. Xêra çi pispisa we ye wir dîsa? Hema hema diketiye pey van mêja de heyra mêvanê me hatiye xalê. Pilingo. Pilingo hatiye. Ê hûn çima li mê nakin? Ka hûn li hêviya çi ne? Binê deriyê tobê her tim vekiriye tobe bikin ji xwe. Hela tu kevnaro. Te li malê ciyekî te bi destmêj nehiştiye. Hela pîsê heram. Hebe me çi kiriye lan serê şevekê berî dîkê şevekê didirabê tu çikê dikeve wê banê wê de. Tu bi çavê ne helê ji ber te bi heftîkê me av xwe nekiriye ya. Ê ancax ez paqij dibim. Çawa çêbû? Ez te devê xwe paqij kin. Xurme bixwin he. Min xalên wer hûn e. Azê. Wer xalo. Evê ewê ku aşûka Xwedê lê neketî kî ye? Hevalê min e ew jî bi îlahiyatê dixwînî li vir xalo. Haa. Xwezê niha ez daşîrê de bûm çi hat bîra min zanî? Çi hat bîra xalê min? Herba qulpê û ya Yunan. Erê wele. Xwedê heq şahad e mêze peyvek derew ji devê min dernakevê. Îstikbaratê xeber daye min dibê wê Yunan êrîşî qulpê bikin. Zanî? Erê. Ez çûm, ez çûm Dîlokê. Ez çûm erê ez çûm Entabê ser sînor sekirî min got wan ne qulp, wan xaka Mezopotamyê bi çavê xwe nedît. Erê wele. Xalo, He. me hingî navê vir ne Kurdistan bû. Aha qemera min negot a wî got. Erê. Were Ronî were. Nimêja muxbe. Rûnê rûnê xwarzê rûnê. Tê paşê qeza bikî qeza. Vêca xwarzê ez li wê derê me zanî. Yaw ez hewî çend saeta mam nehatim. Hella hella ez dûr va dinihêrim vir da dinihêrim na ne kes tê ne kes diçe. Min hêrî wa kevokek li ser serê min digerê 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 geriya hat wela li ser pozê min danî zanî. Ser pozê. He pozê min jî piçek mezin e ya. Li ser danî Mûsa di binî da lê nihêrî min wan hêrî peyamek bi nigê kevokê ve girê dane. Min peyama te vekir tu zanî kê nivîsiye? Kî xalo? Waliyê Qulpê. Divê xalê Şêredîn xwe bigîne me van bêbavê Yûnanan li me eyn dûman ji me rakirin. Ê ma navê te ne Şêro bû xalo? Yaw ji ber hurmeta xwe wisa divê xalê Şêredîn. Zanî? Ya min got çawa çêdibe ez li vê derê li benda wan im vana di ku da çûne neyse werhasil ez zêde serê we neêşînim. Hema li hespê xwe yê rewan siwar bûm min bi 20 deqeyê de xwe avêt qulpê. 20 deqe. Erê 20 deqa. Ê xalo vêga erebê çar teker. Ê. Ê şexsî modela we bilind çar çarpî çar. Ê. Ji Amedê heta qulpê saetekê de naçin. Hey kuro lawq erebe wiha wiha diçin. Hespê min ê rewan wiha difire zanî dûz. Awa xalo ma teyare ye. Kuro law hespê min ê rewan perê wî hene baskê wî difirin. Ew Pegasus heye dema Yunanan de we navî nebîstiye hespeke perê wî heye. Ew cewrikê têjikê deşkê ew kê min bû hespa min bû zanî. Min da wan înca çû wê derê navê wî bû Pegasus. Înca ew teyare jî ew mantiqa xwe ji wê derê girtiye zanî. Pegasusê. Erê. Ji wê derê girtiye werhasil ez hatim di nav zeviya de di dela de hatim pişt Hezroyê de binya Licê de wê gavê Licê bektiye hê zanî. Begê wê derê dêmeş dûrî va min dî min dî qêriya got xalê Şêro xalê Şêro got were çayeke me vexwe. Kuro min got wexta çaye qulp ji dest diçê qulp. Divê were qehwekê bixwe qehwekê. Dixwazî ku ez herim wê derê hinek dereng bimînim qulp ji holê rakin zanî. Şerekî qulpê û yê Licê yê dîrokî heye. Zanî ya tarîsel e nizanim. Dibêjin demekê qulpî hatine di bin Licê re çûne Liciya kevir avêtine erebê wan şerê wan ji wê derê dest pê kiriye. Zanî înca dixwazî ku ez werim wê derê negihîjim qulpê zanî. Werhasil ez çi min got na na ez diçim. Yanî ne got ez werim alîkariya te jî ya. Ê ka yekîtî tune? Tune ye ha. Ez ji wê dibêjim. Neyse ez zêde serê we nehêşînime ez çûm nêzî qulpê çemê Şekira heye. Ez çûm wê derê kuro de dûmanek ji qulpê radibê erd û esman bûye yek. Dîtin û gotin nabe yek ha ez wisa bêjim. Ez çûm di jor de di pişt qulpê de min xwe giyan serê qulpê law ez çi bibînim. Avahiyek, avahiyek li ser niga nemaye zanî. Dê weledê xwe dabêjê şerekî wisa ye. Law tiştekî ecêb e. De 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 min xwe giyand hundirê bînaya walîtiyê zanî. Wê demê qulp walîtî bû. Amed, ez ji te re bêjim Batman, Bîngol, Mûş vana tev girêdayî wê bûn. Qeza bû zanî. Ez çûm min xwe giyand wê derê waliyê qulpê min pêşwazî kir got xalê Şêredîn got te xwe giyand hewara me. Kurala min got ev çi ye? Min got hûn di kîjan cepî de şer dikin, di kîjan milî de? Got wela mil mil nemayî got em hemî hatine ketine vê derê û Yûnana got bê bava got tiştek bi heva nehiştî. Ya wisa nego hema ez hêrs bûm min sîleyek li bin goyê walî nexist wî li erdê dilişt. Erê Xwedê heq şahid. Destê te sax bî xalo. Werhasil min got hûn ji hundir dernekevin a ez ber derî çûm min dî dû min tê. Min got nê nekevin nav dest û piyê min a. Ez derketim ber derê walîtiyê kuro de agir e, tofan e, încar ew hin heywanê wan hene rewir rewir. Rewirê wan hene nêvî şiklê însana de nêvî yê rewira de ne. Kuro de gogê agir davêjin, hewar e. Kuro rewirê wisa ne tiştê ecêb in ha. Nêvî însan nêvî heywan. Herê herê eyn dişibi we ha. Misal mirov mirov ji dûrî ve wiha li we dinihêrê mirov divê qey hûn însan in ya. Ema rastiya xwe de hûn heywan in ne we. Wisa bifikirin ha wê mantiqê. Kuro de hemû xwedewandê wan wê ne heye sed heft xwedewandê wan hatine. Yê antîk Yunan. Tobe tobe. Xwedê yeke ya. Kuro law! Min dî neke ez behsa behsa beriya îslamiyetê dikim. Her tim hebû. Her tim ez ya hûn ciwanê vî zemanê ez nizam hûn çima ez ewqa ehmeq in law. Kuro law we tiştekî ji vê dinê fêm nekir ha erê wele. Min nihêrî Hades li wê derê ye, ez ji te re bêm Zeus li wê derê ye, wekî din hemû xwedevendên wan ya hene sedeha sedeha. Ya min nihêrî Afrodît li wê derê a. Qulpê! Afrodît înca behr çêkirine, zanî bi behr çêkirine bi gemiya hatine qulpê. Behr bi behrê hatine qulpê. Erê ew xwedewandê wan ê behre heye ya. Wî behr ava kiriye û li ser gemiya hatine. Hatine wer hasil min dî Afrodîta te li wê derê ketiye berê û ji xwe re wiha dixwe dirêj kiriye. Min got Afrodît çi îşê te heye li vir? Got piştî ku em qulpê dest bixin got eylence heye eylence. Min got erê erê qulp li ber dîwara maye, egî di parqînê de qeliyane û xalê Şêro jî miriye ne werin. Yasayê daristanê ne min got erê. Wer hasil xwarzê min xwarzê min aha tazî belaye erê wele. Tobe tobe. Tobe çi tobe tobe. Min avêt avêt min şûtka xwe derxist avêt serê min got gelê qulpê hêj tiştê wiha re hazir nîne zanî. Erê wele. Xwedê xêra te qebûl kir. Ewel hasil ez vegeriyam hatim de ew xwedewandê wan ê ku agir davêjê navê çi bû la niha nê bîra min. Hepaytos. Pos, pos, çi bû? Hepaytos, hepaytos. Hepaytos. Ha saeta te xweş be ha mele, mele ya lê zanê ha ya Kuro de gogê agir davê min ez tif dikim li hewaşê dibim. Yek, du, du, sisê, çar de min herî gogeke wisa mezin tê. Ya ez tif dikim ê jê naçe. Hindik mayî li min bikeve. Hema min got pû wela min min kulmek lê nexist. Min dî ji şeklê agir derket bû mirovek. Beşna xwe li ber min te wan got xalê Şêro me kir tu neke. Min got bi şeref ez ê jî bikim. Zanî ez hêrs bûm. Ez hêrs bûm welhasil min herî wisa erd çiriya de gumînek jê tê yanê ne ez bim kesekî din bê heye ji dengê wê gurmînê wê ziravê wan biqetê. Ew xwedewandê wan ê hades heye ji bin axê dertê. Dertê min dî berê erd çiriya, min dî kûçkê wî xwe pêşî avêt. Kûçkê hadese ye. Qerebaş. Qerebaş na lo. Gafireş. Kerberoz, kerberoz. Xwe avêt kuro sê seriyê wî re dirêjî min kir, min destekî xwe kir vê qirka wî yek kir vî qirkî. Wela min du seriyê wî girand. Girê da înca kûçkê min ê deqo jî çawa kerberoz nedê. Min dî got kûz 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 kûz. Çû ket piş min tirsa zanî. Piştî ku min serê wî girê da ma seriyekî min avêt ber deqo. Min got deqo, min dî deqo got kero em bûn mîna hev de were îca. Got ew wê de ji xwe re şer dikir min dî hadesê te derket. Derket çawa min nedît. Got wî got xalê Şêro tu bir. Min got erê wele xalê Şêro bir. Hatine welatê xalê Şêro dagir kirine û xalê Şêro bir. Min got yê ku li welatê xwe xwedî dernekeve zanî nikare li herêma xwe derkeve. Min got yê ku nikare li herêma xwe xwedî derkeve nikare li xaka xwe xwedî derkeve. Zanî? Min wisa got. Min got hetanî ez nemirim hûn nikarin xwe li pê bistînin. Min dî min got çi îşê we heye li vê derê ya? Hella hella. Ya min got ez li Entebê li Dîlokê benda wan hûn di ku re hatin? Got ya me zaniye tu li wê derê pêşiya me biriye got em di behra reş re hatine zanî? Got em di wê de hatine me çemê Mûrad da got ew em hatine di şeytan û jigerî de heye. Got yaw çi coğrafyakî got asê ye got me nîvê hêza xwe di wê de winda kir. Zanî? Ya got dîsa jî tu hatî gihîştî yekê. Min hema wisa negot min sîleyek helanî li bin gorî wî xist. Te li hodê xist? Erê bawer bike eyn çarewîsk ji ber çavê wî avêtin ha. Li dora hev çû hat çû hat got gurm û li erdê ket. Ê got xalê Şêro qisûriya me nerêre got wele waye em diçin em careke din tiştekî wisa nakin. Min got, mêze qulpê bînin halê wê bere. Zanî? Min got ava yê carkê çêkir. Zanî min yê got ku wendahiya ji wan jî sax bikin. Hemiya wisa kirin. Ew hera heye hevê xwe nava xwedawandê wan. Wisa jehrê davê jehrê. Zanî? Jehrê davê avêt min hêrî wisa piçek min hêrî dişibe qîrê. Min ji hera re got rê qulpê jî asfalt bike. Hemû pê da asfalt kirin. Erê asfaltek gelek baş çêkirin ez ji we re bêjim. Ê xalo vêga bi erebê diçin heta qulpê wela wexta gurçikê me bikeve. Bro law ew piştî wê ku ew şaredar hatin zanî çûn ser wê qîrê qîrek din reşandin. Ê ya saxlem binî de yê ka digirê. Ji ber wê ye hemû rê bûye çel û qulik. Werhasil min hema li pey min xwe nemêzandin û çûm. Min got behra xwe jî bibin min dî Afrodî divê Şêro ez jî biçim. Min got tu tu jî her goşter şûtka te min got nana hetanî tu ji Mezopotamyê derketî bila ew şûtik li ser te be. Werhasil pişta xwe behra xwe jî hilanîn û wele çû. Afrodî dest bi li min jî nekir. Yaw hûn çi ehmeq in. Law kuro law qe piçek aqil di serê we de tune ye. Kuro law ez dibêm wê çaxê îslamiyet tune bû tune bû. Yaw destpêkê de hebû çawa tune bû yaw. Ez ê ez ê viya bikujim ha. Ê xalo te çima hiş got behrê bin carê min ji xwe li wir çûba ketiba avêm çi ne wa deverê xerîb biyan ya hevîna lo. A wala xarzê min tu wê rast dibêjî. Ez jî pişt re poşman bûm zanî. Xalê te jî carna şaşiya dike dike. Behra me hev ya pir xweş dibû erê wele. Ê xwarzê! Ho! Tu çi dikî? Wela têm destê te. He, tu bi destmêj î? Erê. Ê wê gavê ma. Ê xalo ka were tu jî destmêj bigire. He, na na, xwazê min wî ez seferî me, ji min ferz nîne zanî. Wa, ê ka were derpê merpêkî li xwe kes bidim te. Na na na, hela tu dev ji wê berde ka tu ji xalê xwe re bibê tu ji ku yî? Ji mazî daxê me. Mazî daxê? Kuro la te çima serî de negoya mazî daxê he? Ew muxtarekî we hebû navê çi bû ya? Ha Evdilbasir Evdû. Law Xwedê rehma xwe lê bike kuro law teziya wî çima şebû law. Kuro tu bawer bike ji mazî daxê hetanî dort yola Baxlara ya Amedê heye. Min çadirek danîbû dîsa jî cî tunebû milet lê rûnî fatiha bixwîne ya ma şerek wisa bû ha xwe. Wa xalo. Carke ez jî hevînî ji mazî dax derket ma rê heta Dortyola Amedê nîvê hevînî wê kelkelê wê tavê piçika tavê li min neket û piçik jê sixweyî neda. Wey agir bi mala bavê te bikeve. Wey law dereweke çawa ye law agir bi mala bavê te keto. Kuro law ez nizanim tu li kê çû law. Law tu li diya xwe neçûyî tu li bavê xwe neçûyî tu li xalê xwe çûyî. Kuro law tu van birê wehşînî ji ku tînî. Law bi şeref. Tu wisa diçirînî ez jî nikarim bidirûm ew. Ê xalo di wê çadira ku te danîbû ez di bin de hatim. He. Ê wisa bêje heyra xwezê wisa bêje dêmekî ku tu di bin çadira min de hatibî bi mantiq e. Erê. De here lo. Zêde min de di xeberdan de ez ê çûm. Xalo neçe kure neçe îşev be mêvanê ma. Na na ez îşev diçim ez ê biçime mala Selçuk Mizraqî erê. Hee, mane cihê wî de jî qeyûm tayîn kirin, ew jî di girtîgehê de ye. Hella hella. Kuro law agir bi mala bavê we keto. Kuro law qe xebere xweş di devê we de dernakeve law. Law bi şeref ez kuçê de jî bibînim ez îşev li vê derê nemam lo. Ez ê biçim parqê rast. Qurbana te jî. Xalo qurbana te. Ya ma ev çi ye gidî çêkirine ji boy Xwedê. Ya rê pîstar bike. Wey wey maşallah ji Xwedê re. Gidî ev çi ecêb a. Wey gidî wey gidî. Xatî qurbana çavê te avî benê jî ji boy min girê de û dehakî bike. Ev çi xerebalix e vê derê? Ev çi ye? Roket e roket ma tu nabînî te dinya nedîtî evê vêga. Erê erê min dî min dî. Ev ev peyker e an ev roket e rastî ye. Destê xwe li bît. Destê xwe li tu efteqê gecê. Ya heqîqî ye ma tu nabînî çiqa xweşik çêkirina. Serê wê tûj çêkirina ji bo ku deqena ewra biqelêşê û hema puf biyek dervê bî hop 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 herê. Amîn amîn amîn. Bavo. Keçam. Bavo! Keçam! Ev çi halê te? Ev çi qerebalix li vir? Qerebal! Ev çi qerebal? Rabin de! Dora roketan rabin! Wî! We roket nedîtiye, we dinya nedîtiye! Keçam! Ez ê li vê roketê siwar bûbûm, bifirim herim. Ya tu herî ku derê were me her malê ya? Keçam ez mecbûr im wî! Her kes çû, li ser min ferz e êdî ferz. Keçam Amerîka çû, Fransa çû, Norveç çû, ez bêjim Çîn çû, Çîn çand, tev çûn. Divê em jî herin. Ya were li tu tê herî kur. Hereke ku riya te vekirî bê wekîlê silava ba. Em karin herin çima em neçin? Xwedê mezinên me ji serê me kêm neke. Her tiştê me temam e. Amîn ya. Awa çaya me heye, duruma me heye, duruma me baş e. Heke hewce bike em ê pîvazê jî bixwin û em em ê herin fezayê jî. Sax bin, hûn her hebin. Haya diya min ji vê yekê heye. Ji diya xwe re nebêje ya. Walla ez ê bêjim. Na na nebêje. Walla ez ê bêjim. Herê ev çi qerebalix a mal bixwîne me kereme. Ji diya xwe re nebêje ya. Walla ez ê bêjim loka ev çi te me rezil kiriya. Ez ê deh milyonekî bidim te nebêje. Ya deh milyon çima dê? Em her em herin malê ya. Kaça nîv saetekê ez ê herim werim wî. Nîv saet. Ez paşî bê li vir im. Feza. Nîv saet. Ji diya xwe re nebêje ya. Were nebêje. Ez ê harim îspat bikim ku dinya dûz e. Qerebalix. Dinya ne dûz e ne dûz. Şeklê dinya glover e elîps e elîps. Ehmeqa ehmeq. Di eslê xwe de dinya hinekî dûz e û pişekî jî glover e. Mînak ji bo ku te qela fêhm bikê. Valîzekî cîla bêne deynê vê derê. Tijî cil bike. Hête zincîrê wê nedarayîn, te dî wilo pima mezin e ne wek glover e. Lê dema ku zincîrê wê darê wilo ditepisê dûz dibe. Dinya dûz e. Ez te pîroz dikim. Ev çi mînakek bû? Keçan te dît, te dît. Valîz dûz, dinya dûz e. Dinya dûz. Dinya ne dûz e, ne dûz. Dûzê çi ya? Elîps e, elîps ya. Nasa dibe. Nabêje NASA, qeyd hene dîmen hene ya. NASA! Erê. Yaw ka NASA çi fêm dike ji fezayê? NASA çawa fêm dike? Keçam ev tev deraw in deraw. Televîzyon derawa dikin wî. Ew ê rojê televîzyonê de nedigot. Digot, Ez nizanim her tişt dibaha ye, enflasyon heye û ez bêjim em nikarin tiştekî bikirin. Welleh dirûma me zaf baş e. Aha, binêr, xurek dirûmê dixwe. Baba xweş e. Te jê rastin. Keçam, dirûma me heye ku me jê rastandiya. Afiyet bê. Navê te bi xêr? Hesen. Lê bi kurtasî dikare bêje hasa. Êdî nasa tune, hasa heye. No, no nasa, yes hasa. Nasa ne nasa. Birçîbûn heye, enflasyon heye, zam heye, dinya gilover e babo. De, dinya gilover e. Ez bê em bê bifirin bawer nake yaw. Ya te çi bifire, te derewek amade dikiriye û hûn jî bawer dikin yaw rastiyê hûn ji bîr dikin ha. Keçam ez ê biçim. Ya ew ereba me wê derê ye em her roj lê siwar bin ji xwe re herin mala xwe bavo. Keçam ereba me ne li wê derê ye. Çawa ne li wê derê ye? Ereba me jî heye. Tu dibînî ereba her kesî jî heye. Na na ereba me hebû. Çawa hebû? 21 hasa 72. Te çi kir ji ereba me bavo? Ê keçam ez mecbûr bûm. Keçam ez çûme uçuncî sanayî. Nûredîn heye ya çi hosta hene. Ereba me derbeke dexsta roket. Ereba me neçû ê ca evê ca bifirê ereba. Tu nefirî ê ca diya min e te bifirîne. Bisekine. Bise. Ya bire bije. Ka qumanda ka. Ka qumandayê te. Deqekê deqekê. Ew çi qerebalix bû çû pişt roketê. Ya rabijin min! Xwe bi roketê ve zeliqandiye motorayê ve ê xerakê. Keçan! Ha! Taştara meys. Min anahtar çêkiriye keçan nifte. Deman got pêlke tê pêlkê em ê bifirin tamam? Here here zin hewa bifirin bisekinin. Hûn amade ne? E. Five. Erê ka bisekine em ê çine fezayê, em ê tî bibin, birçî bibin, bi tiştek aniye? Oo, min têra mewlûdekê xwarin anî, kutilk, tirşik, av, min her tişt aniye. Five. Erê Xwedê kî bêka dîsa weke pirsekî serê min de ma. Mesela ew qepaxa kutilka ez vekim kutilkek wilo jê derkeve bi hewa ve here tê çi bikê? Ez ê li hewayê bigirim. Five. Ka bisekine av, demek ku me av qepaxa ava ve vekir û av wilo bi hewa ve here tê çi bikê? Ez ê bi pîpetê bikişênim. Xeber da. Five. Ne tirşik ma. Bacanê reş vî alî ve diçe, yê sor vî alî ve diçe û bîber jî bi hewa ve diçin. Tê ve çi bikê? Herê derdê te çi ye? Ya tu nayê xwarinekê jî bixwin. Çawa çêbû ya? Keça amade yî? Erê bi hêj meradê. Five. Four. Three. Dido çi bû? Hey. Dido. Dido. One. Keçam lêxe! Nefes! Dayde. Çi mala jê çi? Motor germ bû motor. Em hatin. Çima çima nigên berdê bena? Ka ku tu kebabê jê bifirin. Ka çona kudê? Herê we çi dikin li ber? We çi Em neçûne. Em çima neçûn? Ez ji ber ku barê wê giran bû. Ulan min nego xwe bi roketê ve neka. He? Kam tê dirûmê? Tu qerebalixa kurî ulan. He? Xêra. Tu qerebalixa kî? Tu ê dış güçlerî. He? Karşı dış güçlere o karşı bir yana baba ve karşı karabalık ne be? Tu keça kî? Keça te me? Dijmin di mala min de ye ha. Keça dış güçler. Hûn nahêlin em herin. Wellahî hûn nikarin me bisekinînin. Em ê bifirin. Em ê bifirin herin fezayê. Dış güçler nikarin me bisekinînin. Em ê herin. Em ê herin. Em ê herin. Em ê herin. Çêna bê ke bêjelo. Betira. Em ê herin. Em ê herin. Em ê herin. Em ê herin. Ax! Ew çi bû? Allah Allah! Ev çi jê hat? Wîla teker teqiyaye. Allah. Ah, ev çi ye ya? Navêm Silo. Hemû navê te pirsîqê. Tu ji min re navê te Silo Milo. Çi bû? Tu jê fehm dikî? Erê te got ez jê fehm nakim. Çi bûye? Allah Allah. Ka te bizan bû ka biguherine vêya ya. Allah Allah ya. Ez ê dîn bibim ha derdê min ji xwe besê min heye. Çi ye çi? Tekerê te teqiyaye. Çawa min dît min ferq kir. Teqiyaye. Divê tu biguherînî. Sekre lo çi lo? Xwar bûye ha xwar bûye. Remzan vana kir çi tê? Talo hale tê qezakê ha. Divê tu biguherînî. Çi ya? Çi nirç nirç? Zem mirç dike nirç dike zem çi dike ya? Silo. Heso. Teqiyaye. Te çawa ferq kir? Ez te pîroz Çawa dît min ferq kir. Wallah ez te pîroz dikim. Teqiyaye. Te ferq kir? Min çawa dît min ferq kir. Tekerê teqiyaye. Pir pîs teqiyaye. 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 We çawa ferq kir? Wala ez we pîroz dikim. Erê wele. Asuman Asuman navê me Asuman e. Asuman. Asuman. Ax Asuman. Wax Asuman. Te çi kir Asuman? Ey Asuman. Pora te boyax e. Çi ji te re ye? Heta te ew pere dabûne pora xwe, tekerê xwe guhara bûne. Ew çi eleqeyê bi hev re heye? Heye. Ew makyaja ku rûyê te heye. Te heta pere dida wî te tekerek nû ji xwe re bistanda. Ya tekera me heye çi eleqe? Te xwe seyax kiriye. Te çi îşî dikê? Endezyara înşaatê me. Înşaat. E. Jinekî û înşaat endez. Ka çi îşê te lê înşaata ye? Ya kî biryara bide çi ji te re? Na tu derkevî ser wan qata û binê etegê te xuya bike. Tu jî lê nenêre. Ez çi dixwazim ez ê wiya bikim çi ji te re? Ev in ha, tev ev in. Terorê trafîqê win in ha win. Te ehliyeta xwe ji dikanê stendiye. Keçê. Mêşo. Çi ye ya çi ye? Mêrê te ka ye? Mêrê min tune ez ezeb im. Oho ser de ji ezê be. Mêrê te li ser serê te bûna ê tekel guharandibûna. Tu jî nizanî biguherînî. Gereke mêrê te jî heye be. Mêrê te heye? Mêrê min tune. Mêrê te heye? Mêrê min tune. Mêrê we? Tune. Mêrê ti kesî tune. Eger mêrê me hebûna ê tekel biguherandibûna. Kara be. Kara be. Were bile. Çi? Were. Raba. Raba. Em alîkariyê bidin te raba. Ya ev teker çima teqî eceba ya? Ya. Kortuğu nerehet. Nerehet. Çi dikî ya? Allah Allah. Tu hem dişkî. Ah, te dît ji binî boyaxek din derket. Çêbû teker. Teker çênebû lê ev Çênebû. teker. Na. Ya te çi kir ez hevekî sal tixim tê jî bişkê ha. Allah Allah. Tampona wî. Çêbû. Ya hûn çima ser min dinêrin ka alîkariya min bikin bana. Ah, wala Ben bana çi çekim? Alîkarî bikin. Ê marşê ke. Marş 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 marş. Teker çêbû. Çê nebû dîsa marşê bikim marş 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 marş. Ya tu ehmeqî ne ji marşê ya. Evî direksiyonê ne lazim e ya. Hûn marş. Direksiyona mavê. Ez Silo. Ez dibim ez dibinê erebê binêrim. Erebe sekine. Mene were. Silo. Ho. Kirîko min e kirîko. Ah tamam tamam xelas bû. Ew çi ye? Aha were. Evî qadroyê ne lazim e ez dibim. Ev ya min ne bavê. Çê bû. Ya çê bû çê bû. Ne şo ya? Ka jê ka çi ye? Ah were şanzıman ew qetiye nizan şanzıman li vir e ne li vir e nizanim. Ha çi ye? Ka jê biçe. Ana were min jî kişand. Çê nebû. Çê nebû. Weleh çê nebû ya. Aha hema yastığı teqiya. Aha bilirim min serê xwe. Were alîkariya min bike. Ew çi ye ya? Çi ye çi distê? Ew çi ye? Enjeksiyon. Ne şo ye? Çê nebû têke. Çê nebû. Baba tam dibînê. Maşallah ya. Em vê havînê neçin Antalya. Em biçin Antalya germe ya. Nafroşim, nafroşim. Hayır, te got çi behs nekir. Tu vê erebê çi qasî didê? Nafroşim. Zaf baha ye. Te baha got. Çê nabe. Ereba te bûye pert. Tev çû. Wala pert çi ye? Perte perte ye. Tu dibînî ereba yo. Asuman. Ereba xwe li sîgortayê bigera. Bele perê te bidine te. Tamam Asuman. Asuman. Ereba te çû. Asuman. Teker teqiyay. Tev çû ya. Asuman tekerê te teqiya Çi ya. ye? Tekerê te teqiya ya. Divê tu biguherinî. Asuman. Dünya boş ero. Asuman. Asuman. Tekerê te teqiya ya. Asuman. Asuman. Teker teqiyay ha. Xwar bû ya. Ware naçe. Tê qezakê. Qeza bike ha. Teker.